Daxwaziyê ku pkk ji Şengalê derkeve daxwaziya dewleta Tirkiye. Û pkk ji bo berjewendî gelê Şengal û tevayî gelê Başûr li wê derê ye. Û û ew daxuyanî hatî dayîn ji bo armancên siyasî hatine dayîne. Ne heqîqî wisa teleb û daxwaziya gelê Başûr û gelê Şengalê ye. Em ne di we bawerî de ne. Me jî bihîstî hinek tiştê wisa hene. Ema tu deran çi kesekî fermî ji halê PDK'ê de ya jî halê kesê dîn de me re tiştekî wisa nehatî gotine. Dema ku ferman li Şengalê bi rê ket, hêzî me çû mudexele kir, xeterek mezin da ber çav, çû ket Şengalê. Piştî wê çar ro an pênc rojan birêz Mesûd Barzanî û birêz Mesrûr Barzanî ji bo me silav şandin. Ewil pirsyar kirin got bi rastî hêzî we li Şengal heye nîne? Me bersiv da me got hêzî me heye. Cardîn peyam bi rê kirin em dixwazin refek pêşmerge jî biçe Şengal gel hevalan. Hûn di va xusê de derfet ji bo me ava bikin ê baş bibe. Min bi xwe derfet çêkir 200 nefer pêşmerge me Sêmolka re şand Rojava du roj sê roj li wir man piştî wê jî me ew biraderna gihandin çiyayê Şengal gel hevalan. Heta xelkê li wir bertek raber kir Hevalên me ew girtin gel xwe parastin, ketin navberê. Yanî niyetê me ku eger li ser Şengalê cuda hebiya, wî demî me vê bigota pêşmerge ne hewcê werê. Ne wisa. Me negot. Me pêşmerge bir wir li kêleka xwe bi cî kir, çunku em dixwazin hevbeşî pêş bixin. Me wî çaxî dixwast kî em fermandariyakî hevbeş Pêş bixin. Refekî YNK'ê jî hebû li wî derê. Wisa em bi giştî siyasetekî netewî bimeşînin. Ji bo Şengalê helwestê me va bû. Ema dûvra li ser pir gotûbêj bû, hat berovacî kirin, şaş hat fêm kirin. Ne wisa ye, yanî em bi helwestek netewî çûn wir. Ji bo erkekî ehlaqî û netewî em li gelê xwe yî êzdî Kurd xwedî derketin, em li gelê Başûr xwedî derketin, va ji bo me serbilindiya ke em nêrînin leke li vê ke.